Belê Akim spêde baş nû kes lê Rêveberiya Bergiriya Şaristanî Akrê me diyar e pitiriya cihên guzariyên vê rêveberiyê Evrûke li vêre hatine daxwazkirin bi hindê ku rênmaya wel bigirin li ser haletên xendiqînê nûke Eqîtî Îbrahîm Ferîq Berpirsê Berpirsê Bergiriya Şaristanî Rêveberê Bergiriya Şaristanî Akrê ya li Bema Şêwê Eqîd Eqîd Evrûke dê çi hête kirin? Belê Evrûke me wek Rêveberiya Bergirî Şaristanî Akrê bi ferdê dike xolekê vekeyin bo rizgarkirina ser av. Me tîmê jêr avê teyin bo derînana terma. Belê po diyar ev e sê salê diborî me hewl da tîma xwe jêr av wek tîmê digerokê di ser av belav keyin. Em şoyne li 2022 çar kesa rizgar keyin. Par me neh kes rizgar kirin. Ev sal heta vê gavê me neh keset rizgar kirîn. Ev e bûye egerê wê hindê ke em xola vekeyne ve bo rizgarkirina ser av. Çunke demê kabra hewar diket li ser av pêtiviye bi şêwekî zanistî biçin vî kabreyê qurtar kin da ku jiyana wî qurtarkerî şiya selamet bît û bişêt jiyana beremberî xweş xilas ket. Lêre de. Eqîd eng wek ku Rêveberiya Bergirî Şaristanî razî ne li edayê şolê wan van seyrangeha çunke ev sal haletên xendeqînê kêmtir bû. Bêguman me gelek li ser we tund kirîn. Em vê gavê ji ev hazirin lêre rizgarkerê melevangehane û cihê geştyarî ne bi taybetî li ser lêvê rêbara. Ev e me hewl didin ku xwe re kom bikeyne vir lêre bi şêwekî zanistî bi wan diyar bikin ku di çawa kabrê rizgar ket. Heta radeyek ku baş ev salet baş in. Çunke par me gelek xendiqîn hebûn. Par me 14 xendiqîn hebûn bizanîn. Pêrar me heft xendiqîn hebûn. Ev sala xweşbextane heta neke du xendiqîn me hên bi tenê. Lêre ev e ev amore berev başî çin bo sinûrê rêveberiya me. Bi wê plana me dizivrît ewa me danay me tund kirî ser van cihê geştyarî û ser van melevangeha û di heman dem de bi wan planê dizivrît ev e ewa tîma jêr av me kiriye tîma ku ser avê ji di heman dem de ke wek tîmên gerok ser van rêbara û ser van cihên geştyarî berdewam bigeriyen. Eqîd rênima tên got têrê hene yan divêt xelkê ji vê hişyariyê peyda ket meselen xwe nabît meselen berî çend rojeke biçûkekê du salê kete avê yanî ma tenê rênima tên got bes e? Bêguman rênmayê me tenê bêguman tîmê me bi tenê fayde niye. Debî rênmayê me cêbecê bikin. Em rênmayê berdewam belav dikin li peycê xwe li sosyal medya. Hikûmeta herêmê dirêxî nekiriye. Wezareta navxwe dirêxî nekiriye. Hem dabînkirina tîmê xewas bo zanîn her nûke bo me şeş kes bo me damezrandîne wek girêbest bo tîmên ser av da ku xelkî rizgar kin. Wezareta Navxwe Cenabê Wezîrê Navxwe Cenabê Rêveberê Giştî Bergirî Şaristanî me bi xwe hîç dirêxî nekiriye li belavkirina rênmaya, li berhevkirina tîmên pêtivî, li berhevkirina keristên pêtivî. Lêre de belê pêtiviya xelkî harîkar bît gel me. Xelk van rênmaya cêbecê biket, xelkî hol xwe hebît, xelkî hol zarokê xwe hebît. Taybet zaroka, zarokê nefam e. Tişta ser avê dikevîte bin avê de. Gelek spas Eqîd Îbrahîm Ferîq Rêveberê Bergiriya Şaristanî Akrê wekû dîmena derkevîtin. Ev e 33 nûnerên seyrangehê û ser rêbarên Akrê ne û yên Rêveberiya Bergiriya Şaristanî Akrê sê çar roja dê xoleke berdewam bît bi hindê ku zanyariyan wel bigirin û rênmayê pê bêdin li dan ku di çawa xelkî li ser avê rizgar bikin we Wekî min gotî xoleke dê çar roja berdewam bîtin. Hem emelî roja exîrî dê ev nûnerê seyrangehan bere wan cihên guzarî bi hindê ku asankarî bi wan bîtin û hem jî rêma cibecê kin ji ber ku em bînin van çend salê dawî de haletên xendeqînê gelek zor bûne. Belê, hawkarim Dilbirîn li Akrê. Spas bo to mîyaneke.